Di qonaxa nû ya pêvajoya entegrasyonê ya li Sûriyeyê de çav li civîna li Şamê ye ji ber ku Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed li Şamê ne. Di civînê de li gel mijarên siyasî û rêveberî mafê perwerdehiya bi zimanê dayikê jî dê li ser maseyê be. Naveroka sereke ya civîna çarçoveya peymana 29 Çilê û pêvajoya entegrasyonê ye. Mijarên siyasî, rêveberî û mijarên sereke yên pêvajoyê dê bêne nîqaşkirin. Berî civînê Îlham Ehmed ji televizyona me Ronahî TV re bal kişandibû li ser perwerdehiya bi zimanê dayikê. Wê got, Perwerdehiya bi zimanê dayikê mafeke bingehîn e û a herî gelî ye û li ser vê jî nêzîkbûneke aliyan heye. Mazlûm Ebdî jî bîstê Tebaxê ragihandibû ku pêvajoya entegrasyona saziyê hêzên ewlehiyê û rêveberiyê bi dawî bûye. Her weke anîbû ziman ku ew derbasî qonaxeke nû bûne. Herî dawî Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed çarê Tebaxê li Şamê bi Serokê Hikûmeta Veguhêz re civiyabûn. Civîna îro di demekê de pêk tê ku li Sûriyeyê li ser awayê entegrasyonê û paşeroja rêveberiyê nîqaşên berfireh têne kirin. Ji ber vî yekê careke din çav vegeriyane li ser civîna li Şamê. Duhînî wek ewekî jî yanî ji aliyê Serokkomar de jî tê şopandin.